Ranên Rojava TV dem baş. Em û hon bi hev re ne xelekek nû li ser dîroka me ya Kurdî. Vê carê em ê behsa bavkê xwe yê Mîtanî bikin. Mîtanî. Mîtanî bi rastî di dîrokê de navdar in. Bi çi navdar in bêhtir bi mêraniya xwe navdar in. Mêraniya xwe bi şerê gotkirin, berxwedaniya gotkirin û karîna ku karîbûn xaka xwe biparêzin ji dagirkeran rastî navdar in. Dîroknas, belga, jêder hemû vê yeka hat bêjin. Beriya em behsa wa û wê jîrektiya wa bikin, Mîtanî ji ku hatina û kî ne û çima navê wa Mîtan in? Mîtan. Ji xwe li ser xaka xwe ne, ji ser xaka xwe hatina, ji xaka Kurdistanê hatina lê paytexta wa li Rojavayê Kurdistanê bû, li Aşokanî bû. Lê ew bi xwe ji ser xaka Kurdistanê çêbûna. Çawa çêbûna? Ew bi xwe xorî ne. Mîtanî bi xwe xorî ne. Nav bavkê me xorî de bû. Ji wa xoriyan dema ku xorî qels bûn û dewleta xoriya ber qelsbûnê û zeîfbûnê û tinebûnê diçû û nema karîbû berevaniyê dijî derdora xwe bike, dijî dijî Aşûriya, dijî Fer'ûniya, dijî Hîtiya, dijî Kaşiya nema karîbû di nav wa de qateyek nû ava bû. Ew qateya nû qateyek şervan bû. Yanî şahsiwar bûn, fursan, firsan bûn. Di nav dewletê xwe lev kom kirin û bi hewarî dewleta xwe firyad kirin, înqaz kirin ji dagirkeriya derdora xwe. Lewra Ji xwe navê wa Mêryana bû. Navê wa Mêryana mêr, mêr. Bi kurdî mêr yanî jêhatî û mêrxas û şuca. Mêryana bû. Ew mêryana piraniya wa siwar bûn. Bi demê re mêrtana bû mîtana bû mêtana bû mîtan navê wa bûa mîtan, mîtan, mîtanî. Lê wextê ku em behsa wa dikin Çê nabe em bêjin mîtanî tenê, divê em bêjin xorî mîtanî. Xorî mîtanî ji ber ku çima ne di nav xoriya de çêbûna. Di nav xoriya ji xoriya ew bi xwe jî xorî ne. Ew bi xwe jî xorî ne ji bavkê me yê Kurd in. Ew bi xwe jî wan lewra navê dewletê ne hema dewleta. Niha wextê ku me behsa beriya wa xoriya kir yê got nava çêbûna xorî me got sînewrê dewletê ne gelek diyar bûn. Belavkirina wa xurt bû, şehristaniya wa xurt bû, lê yê Mîtaniya sînor jî diyar bûn û bajar jî diyar bûn û xak jî diyar bû û hingî berfereh bû, hingî navê derket navê bû împeratorî, împeratoriya Mîtanî. Navê bû împeratoriya Xorî Mîtanî. Ew împeratorî li ku derê bû? Nexşê wê li ser belga heye, dîroknasê lev kom kiriye. Paytexta wa me got Aşokanî bû, ne Orkêş bû. Paytext ne Orkêş bû, paytext Aşokanî bû yanî Xweşokanî yanî kaniya xweş. Heta niha navê wê lê ye, navê Sirê Kaniyê ye. Navê Sirê Kaniyê ye. Li ku derê ye? Ev nexşê wana ye, nexşê wa ye. Waşokanî, ji xwe me got belgeyê me mixabin ne ne bi şêweyê zimanê me ne, ne bi rêtima zimanê me ya, bi zimanê mixabin ê bêhtir dagirkera nivîsandiya. Lewra vêje mezên waşokanî danîna wathoqanî. Vaya waşokanî kaniya herî xweş paytexta Mîtaniya dikeve binya serê kaniyê de nêzîkî 5 kîlometr navê girkê Qehfkaya Tilfixêriyê jê dibêjin. Tilfixêriyê jê dibêjin lê mixabin gelekî lêkolîn lê nebûwa. Ji ber ku dîroka Kurda tê de ya dagirkera qedexe kiriya lêkolîn lê nekirina. Lê nekirina. Lewra vêca em ji derê weke Til Helef, Girê Moza, Xatoşa, Til Amarna li Misrê, Peykera Berqel li Misrê, li Til Mecido li Filistînê û Ogarê em belgê wa bêhtir dibînin. Lê mixabin hê waşokanî xweşik nehatiye lêkolîn kir ji ber ku dîroka bavkê me Kurda ye, ji bo ku dîroka me diyar nebe maya bin axê de ya. Waşokanî me got li cem serê binya serê kehnî ne ewa paytexta bavkê me Kurda û Karîna ku hêza xwe ferz kir li ser herêmê, li ser derdorê, ser dewletên dora xwe. Yani ez karim gotinekê jî bêjim, çi bêjim? Hingî. Mîtanî xwert bûn. Em karin bêjin mîna dewletên zilhêz, duel uzma. Berberî bi kê re kir? Di wê çaxê wa de Fer'ûnê Misrê herî xurt bûn. Em dizanin ku Fer'ûnê Misrê herî xurt bûn şehristanî ne. Fer'ûnê Misrê karîbûn yan xaka dewleta dagir bikin yan karîbûn têkiliya ware bikin wa qels bikin wa zeîf bikin wa xwe bikine peywer. Û heta ev Fer'ûnê Misrê Sûrî jî beşekî herî mezin ji Sûrî, Filistîn, Si'ê dagir kiribûn. Tenê dewleta Mîtanî mabû, di rûya de dirawesta, nikarîbû dewleta Mîtanî dagir bike. Lewra vê jî em karin bêjin mîna du dewletê zilhêz berberî bi hev dû re dikirin. Ne heme tenê Fir'ûnê Misrî. Me got, dewleteka împaratoriya sînorê gelek ferih in, paytext Waşokaniya, giha heta eyn mîna nixşê dewleta Xoriya. Me got ser xaka Xoriya ava bûn û li wê xaka Xoriya dewleta herî mezin vê jî ava jî kirin. Dîsa hema her ew ciha tenê ji Orkêş paytext guhartin birine ser çemê Xabûrê. Li serê kaniyê li wê derê paytext ava kirin. Lê dîsa orkêş paşguh nekirin. Orkêş dîsa ma paytexta çi? Paytexta çandî ya olî. Dîsa ma ya olî paşguh nekirin. Dîsa milet ma tê de. Dîsa jiyan tê de berdewam bû û perestgeha wê na û dîsa civak tê de xurt bû. Lê tenê aliyê siyasî ve birina Aşokanî yan jê re dibê Waşokanî heta Ronakbîr Ocalan bi xwe jî dibêje dibê navê wê na xweşkehniya yanî el nebi'l lezîz xweşkehnî el nebi'l lezîz niha me navê kiriya serê kaniyê. Ev dewleta ha me got xaka xoriya de bû dîsa aliyê rohlatê ne rohlat Aşûr Aşûr xwe jî destê we de ma ji 1500 heta 1300 Aşûr ma destê we de. Aşûrî ma me destê we de nînewa. Wekî dî gihane heta şerê Êlemiya kirin. Êlemî kî ne? Êlemî jî bavikna me ya Kurd in li li Rojhilatê Kurdistanê niha bajarê Êlimê heye. Li Rojhilatê Kendavê. Û piştî Êlemî wextê hatin Kaşî jî hatin, mixabin ewa û Kaşiya jî milmilanî. Tu dî Êlemî jî bavkê me yê Kurd in û Kaşî jî bavkê me yê Kurd in hemû arî ne lê di milmilaniya xwe de mixabin pevdû nedikirin, bi hevdû re diketina şera de gelek şer bi hevdû re dikirin. Wekî Tirkiyê heta wê qonaxa aliyê Rojhilat gihane aliyê Bakur jî. Bakur jî heta şerê xwe dîsa Hîtî dema wa de jî hebûn. Şerê Hîtiya jî kirin. Şerê Hîtiya jî kirin. Xatoşa û heta carekî ketina dewleta Hîtî de jî lê werhasil Hîtî Morşîlî Xatoşîlî dîsa wa wa padîşaha wana şerê Mîtaniya kir karîbûn ku Mîtaniya lawaz bikin wextê ku Mîtanî lawaz bûn nûkanê vêce keysa dewlet nadî li we hat mîna Aşûriya wana û ji aliyê rojava ve jî Rojava ve jî ji xwe gihane heta Derya Spî û li Derya Spî em zanin ku Ogarêr jî cihekî dîrokî ya herî navdar e kete destê Mîtaniya de û Alalaxê jî kete destê wan de. Alalaxê jî xwe li rojhilatê devera Derya Spî ya û dîsa Kirîtê, Kirîtê hewa ji xwe ew Qubris ew ne Qubris e Kirîtê hal derekî dibe de gerava Kirîtê Kirît jî kete destê wan de. Yanî dewleteka herî bihêz bû û pakî jê dihate kirin. Evê dewleta bihêz xwedî bandor têkiliyê wê jî hebûn bi dordora wê nara. Têkilî jî alîkî ve diplomasî bûn û ji alîkî ve siyasî bûn û ji alîkî dî ve şer jî bûn. Lê gelo çi manê gelekî dewleta heta weke îro Xaka Kurdistanê û xaka Rojava çima giring e? Dewletê derdorê û yê herêmî û navdewletî gelekî siyaseta xweser dideynin. Ew jî çi bû? Hingî jî û heta îro jî giringiya vê xaka haya. Ji giringiya vê xaka haya çawa giringiya di neqeba Ewropa de ya, di neqeba Asya de ya, di neqeba dikişê diçê Hicazê. Niqeba Derya Spî de ye, yanî xakeke stratîcî ye. Wekî dî jî di wê çaxê de Rojavayê Kurdistanê bi taybet û Kurdistan bi giştî cihê rêya bazirganiyê bû. Bazirganî tê re derbas dibû. Em zanin ku dir yê bazirganiyê navdewletî hene. Yek jê ya bejayî ye, ya bejayî ji ku dê dihat? Ya bejayî dihat ji aliyê Çînê ma Çînê wa de û derbas dibû di başûrê Kurdistanê re û ji başûrê Kurdistanê derbas dibû diçû Derya Reş û pişta Derya Reş û digiha Bosforê wa de û diçû Ewropa û di Rojavayê Kurdistanê derbas bû. Ev ya bejayî bû. Û riya bazirganî ya ya avî ya avî di Derya Sor re Derya Sor re dihat li kendav li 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 gara li baravê Derya Spî û ji xwe vêca westegehê muhetatê hebûn lê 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 peyat bûn û bazirganiya xwe lê dikirin û barê xwe didanîn ew jî bû xwedî bandor heta ku giringî dihate ji vê xaka dewleta Mîtaniya re. Lewra vêca wextê ku ev giringiya ha çêdibû carna jê mercê va dewleta ji aliyê siyasî ve li ser Mîtaniya pêk nedihatin, Mîtaniya digiha çi qonaxê? Digiha qonaxa şer di neqaba wana de. Lewra bêje şerê Misriya ware çêbû, şerê Kaşiya ware çêbû, şerê Hîtiya ware çêbû. Wekî Tirkiyê ji xwe me got Hîtî li gor gor wextê ku me di dîroka xoriya de gotî Hîtî di Helebê de bûn. Heleb ji ji xoriya standibûn. Niha li vê derê bû erkê Mîtaniya ku Helebê ji wan rizgar kin. Di Helebê de di dema Mîtaniya de ji xwe şer çêbû. Mîtaniya karîbûn ku berdina Xoriya, berdina Hîtiya û Heleb ji wan rizgar kirin û Heleb kete destê wan de, kete destê wan de. Di demeke dîrokî de mîreşînek hebû Digotinê de yemxat, yemxat. Di wê de êdirmî hebû, êdirmî hebû. Êdirmî bi xwe girêdayî bû bi Mîtaniya ve. Girêdayî bû Mîtaniya. Lê ev yê êdirmî bi xwesteka wî ya desthilatdarî yan bi çi rengî bi kesayetî xwest ku xwe ji destê Mîtaniya xilas kir, xwe rizgar kir. Yani desthilatdarî kir ke serbixwe tê de ava bike. Lewra vêca karî bû ku miletek di hundirê di hundirê Helebê de yani Xeleb rakê dijî Mîtaniya, dijî Mîtaniya. Bi ser ket jî, bi ser ket jî û berda Mîtaniya. Lê Mîtaniya jê re nepecira, jê re qebûl nekir. Lewra vêca hêzek birine ser Helebê û ew hêza wa di şer de bi ser ket û karîbû ku berdine Êdirmî ji Helebê. Yanî Helebê dîsa vegerên rizgar bikin. Dor 1400î beriya Zayîdê. Ji xwe Mîtanî ji me got ji nav xoriya hatine ji hezar û dor şesedî heta hezar û dusedî mana beriya Zayîdê. Wextê ku berdane Êdirmî, Êdirmî çû Dîsa xwe li êlê peyabaniyê Sahrayê kom kir û artêşeka peyabanî dijwar ji wa êla ava kir. Dû de êlê Soto, êlê Soto, Qebail Soto yê peyabaniyê Sahrayê ava kir û dîsa êrîşî Mîtaniya kirin. Lê Mîtaniya di şer de dîsa karîbûn, karîbûn wî bişkênin. Bişkênin dîsa şer de revî çû, wextê çû xwe li ku girt, xwe li Alalaxê girt. Alalaxê de jê bidin mokîş. Alalaxê destê Mîtaniya de ya me got qebara xaka Mîtaniya berfere bû heta Derya Spî han bê heta Ogarêt xwe destê we de bû û rast e salna kete destê we destê xoriya de jî. Lê wextê ku kete Alalaxê de û Alalax jî ya Mîtaniya ya nema çare destî de ma îde xwe avête cem Mîtaniya û bara levhatin pêk anî. Levhatin pêk anî. Di wê levhatinê de camêr qey serkêşek bû, serkirdeyekî leşkerî bû, siyasî bû qey Mîtanî jî şêweyê wayê demokratî hebû, lêborîn cem wiha bû. Tol jê nehildan. Yani mîna heneka desthilatdarê stemkar guwabdar vedikin wa dikojin û wa parçe dikin Mîtaniya wilo nekir. Mîtanî jî yani ev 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 taybetmendîkeka. gelê Kurd e, lêborînî cem wa heye. Lêboriyan û levhatin pêrek anîn û ew kirina mîreşînê Alelaqê. Û Alelaq bi wî rengî bi serweriya Êdirmî ma di bin destê Mîtaniya de. Wekî Tirkê Şerê wa û Aşûriya. Niha em dizanin ku Împaratoriya Aşûrî împaratoriyeke herî xurt e, herî xurt bû ew jî di dema xwe de. Dema xwe de bû. Lê carna xurt ji xurta bêhtir hene. Kesî xurt bêhtir hene. Wextê ku şer neqaba Aşûriya û Mîtaniya de çêbû, Aşûrî Mîtaniya bi şer şikestin. Niha camerê Aşûriya navdar in bi şer, bi cenga, bi mixabin, bi tundûtijiyê, tundûtijiyê bi qirkirinê, bi wêrankirinê. Û li belgeyê Aşûriya mezin her tim Adil Nîrarî bê, Aşûr Obalît bê, kî ji wa bê her pesnê xwe dibe dê min filan bajar û oryan kir, min filan bajar min şewitan, min jinê wa revandin, min keçê wa revandin, min serê wa jê kir, hatin ber piyê min, ser serê wa sekinîm. Ille pesnê xwe yê vî şerê hat vedin. Lê di bara Mîtaniya de nebûne ev kesê henî. Mîtaniya karîbû ku wa bişkênin û Di cenga de ew birivin û heta giha ku dê heta giha paytextê Nînewa. Nînewa. Û Nînewa jî kirine destê xwe de Mîtanya. Em dîrokê vegerin nêzîka 200 salî Nînewa Aşûrî di destê Mîtanya de ya. Destê Mîtanya de ya. Lê mixabin nexêrxwazê dîroka me ya Kurdî va tişta ji kere nakin. Ji kere nakin. Ji xwe em biratiya gelarana, ji xwe em wekevîrana, ji xwe em naxwazin şer çê bibê, lê wextê ku carna dîrok hebê rastiya wê na, bila bereva jî mo peya nekê. Mihemedê Mîzekî dibêjê gelekî dî dibêjin, Corciro dibêjê, dibê nînewa Ji hezar û nêzîka şeş sedî heta 1500 heta nêzîka 1300 maye di bin siha Mîtaniya de. Lê çi jî Mîtaniya weke wênama me taybetmendîkeka mirovahî me got Mîtaniya ew qir nekirin. Ew talan nedikirin, ew nedikuştin. Mafekî rêveberiya xweser dabûne wan, mafekî otonomî da, azadî dabûne wana. Dîsa padîşahê Aşûrê hebûn, Dîsa rêveberiya wa hebû lê nikarîbûn bê mîtaniya biryarekê bidin yan tiştekî girêdana wa biratî bi hevdû re pir xurt bû, têkiliya wa xurt bûn, bi hev re nîna wa û waşokanî bi hevdû re dimeşandin. Heta kengî heta Aşûr Obalît. Aşûr Obalîtê Aşûrî hat xwest go tê me got carna jê Mîtayî diketina şer neda bi Hîtiya re bi Misriya re Ferûna namê êna wî şerê wana kes dît xwest xwe ji wa xilas bike. Lê bi ser neket. Piştî wî Adîd Nîrarî hat, Adîr Nîrarî jî hat, ewî jî xwest xwe ji wa xilas bike lê nikarîbû. Nikarîbû her dimana di bin siha Mîtaniya de. Lê wextê ku dawiya Mîtaniya hat dor 1200 ew jî kengî nakokiyê navxweyî çêbûn neqeba malbata serkerde de ya ya desthilatdar de di Mîtanê di Waşokanî de bi hev ketin bi hev ketin artêş bû qet bû parça hîtî hatin hîtiya hîta Waşokanî dagir kir hîtiya em ê li wê meseletê Piştre şokanî kete destê Hîtiya de. Hîtî wextê ku Firîcî hatin, Firîcî hat, Firîcî ji Derya Reş û aliyê Banî ve hatin, dor 1200 beriya zayînê hatin li wê de Hîtî dana erdê Hîtî şikandin, desthilatdariya Hîtiya jî ji xwe ji Xatoşa çû, ji deverê Seî çû û ji xwe ji Ji Wahşokanî çû Aşûrî lewra vêce keys li wê rewşê anîn, li wê rewşê anîn û karîbûn ku xwe ji lepê Mîtaniya rizgar kin. Wekî Tirkiyê jî vêca ne hema tenê xwe ji lepê wa xilas bikin, êrîşî wa jî kirin. Êrîşî xaka Mîtaniyan jî kirin û êrîşî Aşokanî jî kirin. Êrîşî û Aşokanî rastî êşandin. Êşandin, tol jê hildan bo wêrankirinê. Heta padîşahê wana mînak weka Adidnîrarî Adidnîrarî pesnê xwe divedê. Dibêje min aşokanî şewita û min qir kir û min padîşahê wa kişande ber destê xwe û yanî pesnekî xwe divedê xwe mezin dike. Lê bi rastiya wêna dîroknas Dibê ev tişt zêdegavî tê he ne rast e. Ne bi vê yeka henê bû yanî Aşûriya nikarîbû wilo bi rengekî hesanî Aşokanî dagir bike û wê wêran bike. Ji ber ku çima nê? Ji ber ku Mîtaniya dîsa li ber xwe xist. Dîsa li ber xwe xist. Û ew Mîtanî dîsa xorî bûn me got li ber xwe xistin lê dor 1200 dewleta Mîtanî herivî û Aşûriya serxwebûna xwe ista. Ev aliyê babetê Aşûriya ye. Wekî Tirkiyê şerê dema hêza Mîtaniya da şerê Mîtaniya û Misriya. Şerê wa em karin şerê neqeba di dewletê împaratoriyê zilhêz de bûn. Şerekî herî xurt bû. Mîtaniya di dema xwe xurtbûna xwe de bi taybet dor 1400 de karîbûn ku Berevaniya xaka xwe bikin dijî Misiriya. Ne heme berevanî tenê karîbûn ku destwerdanê bikine hindir wê Misirê bi xwe de jî. Yanî Totimsê duyemîn çiqa şer kir, şerê wa kir, nikarîbû ser bikevê. Wekî dî ki dema hetiş pisotê de het pisot ew jî jinek bû firewneka Misrî bû. Mîtaniya karîbû ku hêzekê di hindurê Misrê de çê bikin heta hetiş pisotê bi xwe jî bidine erdê bidine erdê. Ew jî çimanê dibê ku egerê vê yekê sedemê vê yekê ew bû ku nava Misriya de miletê xorî hebû. Kî bû? Hiksos hebû. Hiksos jî xorî bûn dibûne alîkar Mîtaniya re karîbûn ku Fer'ûniyên Misrê qels bikin di bara Mîtaniya de. Heta kengî? Heta Tihotimsê Siyemîn hat. Tihotimsê Siyemîn hat ew ew jî bi şer û leşkeriya xwe navdar e. Xwest ku derdora xwe fereh bike û karîbû jî û karîbû jî û bi hêza xwe karîbû jî Filistîn û heta başûrê Sûrî heta nava ha nava Sûrî jî karîbû dagir bike. Lê di dema wî na de padîşahê Kurd yê yê Mîtanî Şahustara Şahustara karîbû ku peymaneke herî xurt ji Sûriya re ava kir, nava Sûriya de ava kir. Yekîtîk Sûriya re çêkir. Û ji bo xatirê wê yekîtiyê karîbe di rûyê Tehotimsê Sêmîn de rawestî. Tehotimsê Sêmîn me got artêşa gelek xurt bû û bi gelek cenga rabû bû û gelek deverê Sûrî jî dagir kiribûn. Sûrî nikarî berxwedana xwe bike, gelek mîreşînê Sûriya wê çaxê hebûn. Mîtaniya karîbû di reşa Wistara re ku yekîtîkê çê bike di nav Sûriye de weke niha mîna Hêza Sûriya Demokrat wextê ku ava bû karî yekîtîkê ji miletê pêkhatê herêmê çê bike û di rûyê Cebhet Nesra de, di rûyê DAIŞ de û di rûyê de de rawesta yekîtiya pêkhata. Şawistara jî ev yekîtiya ha kir artêşek ava kir û peymanek navê peymanê peymana Qadiş e. Peymana Qadiş. Bi wê peymana Qadiş Hêza Sûrî sê kir yek, siyaseta Sûrî kir yek û heft mîreşînan hewt Sûrî hingî parçe bû neqeba heft dewleta da. Karîbû ji wa dewleta yekîtîkê çêkê. Ew dewlet kî bûn? Ji xwe me got Qadiş yek ji wa bû û Mîtan jî yek ji wa bû. Mîreşîna niya, mîreşîna Amoro, Amoro yanî Amorî navdar in û ji xeynî Amoro Oxarêd jî Oxarêd jî kire navê yekîtî de û Tonîb jî û Mox jî Mox jî ew jî kire navê yekîtî de û artêşe jî bo ava kir û karîbû di rûyê Totimsê siyemîn de Rabê û û xaka Sûrî biparêzê û nehêlê ku Totimsê sêmîn Sûrî dagir bikê ji ber ku Totimsê Sûrî niha ku wextê ku em hene ser peykera Berqel peykera Berqel bê Nisb Berqel niha li Misrê ya li ser nivîsandiya eyn sixêfê xirab dike Şawistar. Çima xebera dike? Dibêje min karîbû ez Efrîqiya û Rojhilata Navîn gelekî bibû min destê xwe de û Rojhilat ra heta nizanim heta bi Îranê herim lê vî serseriyê padîşahê Mîtanî nehişt got ez Mîtan yan ez bigihima bakurê Sûrî ez dagir bikim. Wilo wilo nivîsandiye. Bi vî rengê henê bû. Lê çi jî di nav Mîtaniya de mixabin piştî Şahustarê Duyemîn îxanetek çêbû serkirdeyekî leşkeriyê Mîtaniya bû navî Atxî bû. Atxî, Atxî. Fer'ûnê Misrî karî bû gûyê Atxî bikirin û nexweşiyê bike nav malbat yan seraya Mîtan de. Atxî serkêşekî leşkerî bû, kirîn û Atxî çi kir? Padîşahekî Mîtanî Toşrata kuşt. Toşrata kuşt, zeîfbûn kete tê de, zeîfbûn kete de wextê ku zeîfbûn kete tê de dewleta Misrî sûdê ji vê yekê girt. Tuhutimsê çaremîn ji dêla Tuhutimsê sêmîn hat, dîsa ew jî kete şera de. Di wê qelsbûnê de jî wilo jî nikarîbûn ku Sûrî dagir bikin, 17 hilmet yanî hemlet ê leşkerî wî Fir'ûnê Misrê dijî Sûriya pêk anîn, her mîtaniya serweriya Qadiş karîbû ku herêma bakurê Sûrî biparêzê. Niha Qadiş Tilmendiwa li cem Himsê ye. Lê kurê Toşrata, kurê Toşrata karîbû tora bavê xwe hildê Atxî bikuje û bikeve ser desthilatdarê de Toşratê duyemîn. Toşratê duyemîn karîbû desthilatdarê bigire û dewleta xwe û Mîtan, dewleta xwe Mîtanî bike hêz û bi rêxistinî û karîbû di rûyê Misriya de rawestê lê xuya dike, xuya dike Misrî dîtin ku mesela şer û mesela cenga tenê nameşê bi Mîtaniya re. Dîtin hêz di rûyê wa de rawestê çi kirin? Li têkiliyê diplomasî giran, dostaniyê giran, pakî ji wa kirin. Ew dostaniya wa çi bê ji wa dostaniyê mirovahî bû. Erebî dibê musahara. Mirovahî bû. Tuhotimsê çaremîn têkiliyê aştiyane Mîtaniya re vekirin û wekî dî Tirkiyê heta keça wî Têdoîba yan Têdoxîba ji xwe re xwest. Têdoîba ji xwe re xwest û bûne mirovê hevdû. Piştî Tuhotimsê çaremîn Têdoîba hat xwest têkilî aştiyane derbas bûn, Emin Hêtibê duwemîn hat, Emin Hotibê duwemîn hat, ew têkiliyê aştiyane yê Misrê şikandin. Bayê serdestiyê û desthilatdariyê lê xist li şera vegera. Tê şera vegera dîsa nikarîbû serê Mîtaniya bitewînê. Piştî Emin Hotibê duwemîn, Emin Hotibê siyemîn han. Emin Hotibê siyemîn jî li têkiliya vegera, li têkiliyê diplomasî vegera ha. Yanî dema ku dît Mîtanî ne heme şerê tenê dixwazin, têkiliyê diplomasî siyasî aştiyane jî dixwazin, têkilî bi wan re vekirin. Ewî Emin Hotibê siyemîn keçeka dî ya Mîtaniya xwest navê wê ne Gulo Xîba ye yan Gulo Kîba. Ew Gulo Kîba di dîrokê de navdara navê Nefertîtî ye. Nefertîtî. Nefertîtî navêna navdara gelek nizanin ku koka wê Kurd e û mixabin gelek dixwazin wê nexine Kurd jî. Ê ku naxwazin şehrestaniya Kurdî geş bibe naxwazin wê bixine Kurd jî. Belgê sexte tênin wê dûrî xoriya dikin. Nefertîtî. Nefertîtî navê wê lê ya. Navê wê lê ya. Çima navê wê lê ya? Ev xwe no got gulokî be na gulokî be. Lê navê bû Nefertîtî. Çima bû Nefertîtî? Niha em zanin ku nefer efret. Heta niha îro di Kurdî de efret yanî keça xweşik. Keça xweşik. Niha li Başûrê bê Kurdistanê yekîtiya efretana heye. Efret. Efret. Ev navê efret carê nefret bû. Bû efret. Efret tî. Tî di Kurdî de tî niha bijin tiştekî tîş. Yani çiqa xweşika. Tîş. Yani tîta. Tîta xweşika. Ev ev 1350 beriya zayîne heta niha ew navê tît hêl ceme tît yani xweşika. Belkî niha temaşa van nayîna ji dever nama vê gotinê cem xwe hê bi kar têdin em xwe li devera xwe ya herêma cî em cana tît em bi kar tênî yani xweşika. Bû nefer tît. Tê tê yani tê qadîma. Navê bû nefer tî tê. Çima ev navê bû? Ji xwe em li hotbê siyemîn. Ê Misrî, Fironê Misrî hingî reha li rê kir, Misir bi zêr navdar bû. Û hingî padîşahê Mîtanî zêr ji hat xwestin bi bara bi siwara wek hatin beyl û tişt nebûn, firok nebûn, hes bûn, dewar bûn, deveh bûn, bi bara zêr û rehalê Nefertîtî rêkire ji Mîtan re, ji Aşokanî re. Vêca heta ew bar hat û heta Nefertîtî birin, Birin, weke bûk birin, belkî ka çiqasî birê de maya, milet digo ka nehat, ka nehat. Padîşahê Misrî ê Firavîn got nefretî tê, keçika xweşik tê, yanî birê de ya. Lewre navê bû Nefertîtî. Nefertîtî. Ev Nefertîtî hêjano bû çi? Bû şoreşek di cîhanê de. Şoreşek çi? Şoreşek Olî, ramyarî, fikrî. Çi manê? Ji ber ku dema ku Nefertîtî yan Guloxîba çû Misrê û li Misrê dît ku Fer'ûnê Misrê Emnhotbê çaremîn. Ji xwe piştî Emnhotbê sêmîn bû hevjîna Emnhotbê çaremîn. Bû çaremîn. Bû hevjîna dît ku Emnhotbê çaremîn xwe Misrê xwe têxê Xwedayê ser zemînê ser erdê û Amûn Xwedayê banî yan Ra. Ra ji xwe gotina Ra jî min lêkolîn kiriye dibê ne Ra dibê Roa. Ro yanî roj, roj. Wî dibîne Xwedayê banî. Nefertîtî xwediya baweriya yek Xweda bû û hişmend jî bû. Pê da gotin tu çawa xwe dikî Xweda? Û tu çawa xwe dikî hevbeş şirîkê Xwedayê banî? Destpêkê ew qayîl kir, qayîl ku Xwedakî tenê heye. Û baweriya xwe bi Xwedakî tenê anî, ew Xweda navî kire çi? Kire Êtûn. Heta niha Êtûn di gotina Kurdî de yanî roj e, yan germ e, yan agir e. Filan tiştê heye Êtûn e. Hingî germ e. Kire Êtûn. Êtûn jî rengdêreka, sîfeka rojê ye. Germ e. Navê xwe ji Emnhotbê çaremîn kire Exin Atûn. Kire Exin Atûn. Lê Exin Atûn şêwata wê ne yanî weka evdê Xwedê, kolê Xwedê ew nav li xwe kir. Hêj digo Misir siê bawerî bi Xwedakî tenê bêne û Nefertîtî bi ser ket û bi şoreşa bi ser ket. Evê ca şomonên Amûn li wan nexweş hat, bercewendiyê wa şikestin, baweriyê wa şikestin, Atlayî bi wan neket. Dijberî, dijberî Exnaton û dijberî Nefertîtî ew jî şoreşeke dijber rabûn. Milmilanîk çêbû di Misrê de. Şerek çêbû. Ji xwe destpêkê destpêkê aramî ol bû yek xweda lê vê tarî sewayê dîtir ki şiyar bûn xwe xistin dijî wa rabûn karîbûn go Amenhotep yanî Exnaton ji desthilatdariyê rakin û dîsa oldariya Amûn vegerînin ya duxwedayî vegerînin û ew şoreşa Nefertîtî şikandin û çî dîtirkê jî û Nefertî jî di jiyana xwe ji xwe keçeka wê tenê hebû navê Nexir bû. Nexir. Kev ji ka nexir wextê em werin zimanê berê ka nexir ka çi wata wê tê peyv tê neguhartin bi tena xwe ma bê mal de wek êsîrekê ma heta jiyana xwe derbas kir. Dawiya Nefertîtî ev Keça hêja û çalak wê rengî bû û ew nav keçika xwe di xênî de man heta weke rengî êsîr û jiyana xwe ji dest dan. Wekî di Tirkê ji xwe îda mixabin wa amûna jî bandor li padîşahî piştî wa kirin dîsa li têkiliyê xirab ê bi Mîtaniya re vegeran. Vegeran lê Mîtanî jî Di hêza xwe de bûn, karîbûn ku milmilandinê û berberiyê bikin. Xaleka dî jî ez dixwazim bêjim bavik nameya dî hebûn, Kaşî, Kaşî navdar ew jî dîroka wa dirêj e, li Rojhilatê Kurdistanê ne, paytexta wa Kermanşanê ye. Mixabin mîtaniya xwe gihande wa di şerê xwe û Tuhotmsê siyemîn û Emnhotbê duwê de û destpêka Tuhotmsê çarê de. Lê wa Kaşiya arî mîtaniya nekir, Mixabin ewa çû arî fer'ûniya kir di şer de, di şer de. Yanî ev jî em karin bêjin ne yekîtiya me gelê Kurd û dîsa alîn destê xwe dine alîna dijî birayê xwe yê Kurd. Ev jî yeke ha çêbû heta wa kaşiya jî ewa jî keçê xwe dabûna fer'ûniya. Şerê wa bi hîtiya ra me got hîtî ji xwe me jê bira got Xatoşo, Xatoşa paytexta wa ye dikeve nêzîkî Enqera de me got. Li devera nêzîkî Enqerayê şerê wa jî çêbû lê Mîtaniya karîbû ku Helebê ji wa rizgar bikin. Heta ku Mîtanî milmilandî kete nav wan de niha hingî me axaftina xwe de behs kir. Wextê ku nexasim Atxî Toşrata kuşt û vê taliyê jî dîsa di neqaba Şotarna, Şotarna û neqaba Matîwaza de, Matîwaza hang bi navîna Kêrta ya, yanî Kurda ya milmilanî çêbû. Mêtewêza da erdê. Matîwaza hat xwe li Kaşiya girt. Kaşiya dîsa ew nehewandin, ev xala di du ya. Kaşiya ew nehewandin, çi kir? Berê xwe da hîtiya. Berê xwe da hîtiya, hîtiya Matîwaza hewandin û û ew dane pêş ku bikine padîşahê Mîtaniya û keça xwe jî danê da. Keça xwe jî danê da û şerek anîn û Matîwaza bi xwe belgê xwe de dibêje dibêje mirovê min ê hîtî kêrî me hatin pişta min girtin ji min re şaneşîn yanî irşê Mîtanî li min ji min re vegerandin dane pêşiya nav artêşa xwe de û artêş anîne ser padîşahê me yê Mîtanî û arî wî kirin dijî Artatama û heta got Artatama dane erdê û dawî kuştin jî Mêtîwaza an bê an bê Mîtîwaza an bê Matî an bê Watî an bê Kirda newîle kirina padîşah li ser Mîtaniya. Lê ew Matîwaza mixabin siyaseta wî na qels bû ji ber ku çima peywer bû tabi bû ji kê re tabi bû ji Ji Hîtiya re, ji Hîtiya re dewlet dema wî de pir zeîf bû, ma ma bêrol, ma bêbiryar waşokanî bi Hîtiya ve girêda bû, Hîtiya zeîf bû, ew jî zeîf bûn û heta weke niha me di axaftina xwe de jî got jî piştî ku Frîcî hatin Hîtî dane erdê Mîtan jî qels û zeîf bûn. Aşûriya êrîşî Mîtan kir, Mîtan Waşokanî dagir kirin û û Aşokanî mat bin destê we de. Lê em zanin ku her miletê Mîtanî û Horî ma li ser xaka xwe, ser cihê xwe, lê rast ew neyê desthilatdar bû. Heta 612 Mîdî hatin, Mîdî hatin beriya zayînê 612 Aşûrî şikandin Waşokanî ji wa rizgar kirin. Em henekî Kurtayî behsa şehristaniya bavkê me Mîtanî bikin, rast e leşker bûn, şervan bûn, lê xwedî şehristanî bûn. Niha mînak semboleka we heye, em sembola Mîtanî. Em meyzin ew jî bi çanda me ve girêdayî ye, sembola we ye pîroz e. Sembola we ye pîroz e û gelek şûnwarê we jî hene, me got piraniya we li derdorê tê dîtin lê ne li aşokanî bi xwe tê dîtin. Sembol ev em lê meyzin roj bo xwedî bask di baskê rojê hene. Ev çi ye? Nirxê pîrozbahiya rojê ye. Û li dêra stêr e. Stêr ku de? Stêr Anahîta ye. Anahîta ew jî xwedawendeka me ya kevn e. Stêra Anahîta û baskê rojê ne vekirîna. Ev sembola herî pîroz ya bavkê me yê Mîtaniya. Yanî cana em cihê pirsê de sembola Mîtaniya çi ye? Sembola Mîtaniya ev e roja bi baska. Bask yanî per. Wekî dî ji xwe şêr me got mêr bûn. Wekî dî û ji xwe aştî jî dibera dixwestin. Ev firindê henê Aştî jî dibare dixwestin. Ev sembola herî navdar e. Sembola bavkê me yê Mîtî ye. Ji xeynî sembolê gelek tiştê wayê şehristanî hene. Mînak Anton Mortegat dayik dayika bi kezî ji Tel Helef derxistiye ne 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 ji Aşokanî. Dayika bi kezî keziyê heyî ji berê ve jina Kurd keça Kurd eşqî keziya Ez ê belkî bi Anton Mortegat bi xwe bê yê arkeolog yê arkeologê ku jiyana xwe gelekî li Til Helef derbas kiriye. Helef derbas kiriye û ev dayika ha binê erdê derxistiye û bi darika çawa paqij dike li ber sekiniye. Ev jî dayika dayikeka Mîtaniya li herêma me ya Til Helef hatiye dîtin. Til Helef em zanin ku ji xwe gir e. Heta îro jî gir e, navdar e jî bi Derwêşê Evdî berxwedan Derwêşê Evdî jî navdar e. Ji xeynî dayikê. Heta îro mînak şûneware têne xuyakirin di xwezayiyê de ji xwe de têne xuyakirin. Şilo yanî li Başûrê Kurdistanê ava mezin yanî Diclê henekî zêî bû ji xwe de bajarek di binê erdê derket bajarê Ozxîto yan Zaxoto yan Zaxîto navê Zaxo jî heye. Bajarê Zaxo ev şûnwarê Zaxoto li bendava li binya ava wextê ava çava mezin vekişeha ew ji xwe de derket ev jî şûnwarê bavkê me hê Mîtaniya. Ji lay nîwîna Qadiş cihekî herî dîrok navdar e. Gireka gireka tê de ceng çêbû. Cenga Qadiş jê re dibêjin. Cenga Qadiş Mîtaniya tê de û wê peymana ku me gotî bi 6-7 mîreşînê Sûrî re karîbûn ku li wê dê berxwedanekî xaka Sûrî parêzin. Ev wênek ji berxwedana di di Qadiş de çêbû û gelek belgê ser Qadiş hene û wêne Qadiş me got Qadiş jî nêzîkî Himsê ye û Qadiş gireke îro gireke ew gir hê navê wî Tilmendo e Mendo û gotina Mendo jî gotineke Kurdî ye em dizanin ku Mendo filankesiya Menda yanî levhatiya xweşika Tilmendo ev ev şûnwareke li ser Tilmendo ev ev jî Qadiş e. Qadiş. Li vê derê cenga herî mezin çêbûye ya ku yekîtiya siwarên Mîtanî ji Sûriya re çêkirî û şerê Misriyakî mîna mîna Bahozî yani Bagozê xutê li Dêra Zorê yekîtiya mileta çêbû çawa karî mûj Daiş biskîn. Ev ji Qadiş ew Baxoza yani Bahoza yani Baxoza ew xwe belkî Bahoz bê bêhtir ya di dîrokê de xwe dobare dike. Şûnwarê bavkê me Mîtanî gelek in. Nexasim bi çi dî ve jî Mîtanî hêjano navdar in. Bi şêweyê perwerdekirina şahswara ve firsana ji re dibêjin kîkolî. Kîkolî cana lê wekî pîkolî. Wa kîkoliya hingî erebê wa erebe çêdikirin bavkê me mîtîn perwerda wa tev Perwerda leşkerî bû dora girê xelef. Ev xwe girê xelef e. Kirine helef. Wek her car dîmografî gurana. Dora girê xelef va ereba va siwara lih lev zîvirîn. Lev zîvirîn û perwerde dikirin. Taybet kîkolî serwerê wa bû. Ew çanda kîkolî belav bû heta giha hîtiya. Heta giha hîtiya û li hîtiya jî ew perwerde bi kar tanîn. Yanî sûde ji perwerda bavkê me mîtanî digirtin li derya Kîkolî re û heta navê Kîkolî bû şêweya perwerda şahsewariya ew şêwe navî bû Kîkolî û li dinyayê li derdorê tev gereha bi navê Mîtaniya. Bi va xala bi va agahiya ser bavkê me Mîtaniya em gihana dawa dawiya vê xeleka xwe ez spasiya we dikim û spasiya tîma Qenata Rojava dikim. Û serkeftin û bijî ev çanda me ya kurdî û dîroka me ya kurdî her tim har û zelal bibî.